Wezareta Berevanî Amerîka temaşevanên hêja butçeya sala 2026 an eşkere kir. Raportê hûn ê di ekranên Rûdawê de bibînin tê de dibêje ku li Sûriyê hêzên Sûriya Demokratîk HSD hevpeymanên wan in di şerê li dijî teror û DAIŞ'ê de wê alîkariya wan ji bo hêzên Sûriya Demokratîk berdewam bike. Her wiha dibêje li Başûrê Kurdistanê jî ew ê piştgiriya pêşmergeyan bikin. Binêrin, li gorî raporta ku hatiye belavkirin, di butçeya 2026 an de wê Amerîka 130 milyon dolar bide HSD û hinek hêzên din ku hevpeymanên wê ne, bi taybetî Artêşa Sûriya Azad. Pentagon dibêje wan bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD DAIŞ lawaz kirin. Lê hîn jî li derdora Kampa Hol û hinek cihên din li çola Sûriyê ew DAIŞ tev digere. Pentagon her wiha dibêje gelek hêzên cuda di nava HSD'ê de hene, pêkhateyên Ereb hene, neteweyên din hene û hêzên komando, hêzên antîterorê û gelek beşên din yên eskerî yên profesyonel di nava HSD'ê de cih digirin. Wê Amerîka di warê serbazî, lojîstîkî, maddî û tenduristî de alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, bike.